Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva mû geştine xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet pê Êzdiya wê girêdaye. Bînerê hêja niha em li Şingalên taybet jî li nahiya Sinûnê bo bitir gengeşekirinê li ser baradoxê niha Şingal derbas tê de û paşa rojayê berf kobe çite. Dîsan jî li ser wê rêkeftina di navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser Şingalê dirust bûyî em axivîn. Dîsan jî Li ser wî şandê seredana Serok Wezîrên Iraqê kirî, aya ewî şandî çî name gihanda destê Serok Wezîrên Iraqê û Serok Wezîrên Iraqê çî pilênî daye wan ku destê harîkariyê bigihînte Êzdiyan û bi taybet jî Şingalê. Bo vî babetî şik me mêvandariya zor berêz Xwedê de çû ku rêveberê Nehya Sinûnê xwebexş ku ve çend saleka xwebexş di vî karî de diketin bi taybet ji bo xizmetkirina xelkê xwe û devera Şingalê. Seyda Xwedê de tu bi xêr hatî bo bernamê Stûna Miraze. Em xêr hatina we dikin û xêr hatina qenatê Badînan Saet dikin û cara beriya bernamecê Stûna Miraze li vê derê ser sera û ser çav e. Belê Seyda haka em bêjîn ji wê pirsiyarê dest pê bikin bêjîn gelek cara behsa bêjîn baradoxê Şingalê tête kirin, wez'ê Şingalê tête kirin ku wez'ekî xirab e, wez'ekî ney aram e. Niha em li Şingalê ne, bi taybet li Nehya Sinûnê ne, tu wekû rêveberê Nehya Sinûnê Bi dîtina te wez'ê Şingalê niho çilê tê te û paşeroja yê misteqbelê dê çilê ye tin. Yanî bi dîtina te tu wekû rêveber belkû tu di nav Şingalê de jî nav Nehya Sinûnê de jî tu seredana xelkê dikey, xelkê dibînî, berpirsa dibînî. Yanî bi dîtina te Şingal berf ko ve çita wez'ê wê? Ew pirsa misteqbelê Êzdiya kir û wez'ê Şingal bi rastî misteqbelê Êzidiya kem Êzidî hemû bîjin em ê dikel vê derê wê dikel niha li Kurdistan wê dike çûyîne xaric jî bi rastî misteqbelê Êzidiya misteqbelekî mechûl e kem bîjin bes lazim e zilam xêrê bixwazê em bîjin belkî çêdibê ya belkî wez'ê Şingal çêdibê bi rastî misteqbelê Êzidiya Heke berî niha Êzdiya misteqbelek heba, 74 ferman nedihatine sêrî. Em ê niha li vê derê wextê ka em xelkekî ke li vê derê weke vî xelkî wextê ça jî û ta niha jî em dijîn me di vî tiştekê ji Êzdiya re çêbûwa paş rojiya Êzidiya ku da rojeke dî me Êzdiya karîba fermaneke dî neye serê me. Bi rastî ev tiştê herî berî yê Êzidiya ya şixule gelekê bi zehmet e. Me di vî tiştekî wisa ji Êzidiya re çêbûwa. Mujtema duelî heta niha jî Kêrtê hinek doxotat hebin ser hikûmeta Iraqê ser cîhatê dîtirê ji ber Êzdiya bes hetan ho yekî jî ev wa bo şeş sala yekî jî tiştekî cînan ya ev wa bo şeş sala û hinekê nû ev îtîfaqiya li nehî oktoberê jî ew bûn lê ve hikûmeta îqlîm lê ve hikûmeta merkezî ew jî xelkê me xelkê ke li Şingal de sedî heftî heştî jî Heçêke li vê derê eyşî ew zanê wez'ê Şingal ney xerab e û ne ne weke gotina xelkê ye, xelkek e'lamekî xaricî û hinek ne xêrxwazên milet in wê dîm tiştinî ser êzdiya bîjin yanî êzdî ji xwe re kirîne hedefek beynema ew tiştek e û ew ew çavê dike di rekizandîn li ser Şingal heke li li Bexdayê rekizandbana kêrtê hinek li Bexdayê de ne eyşî bana û heke li Mûsil de ew kiribana bes Ne weke gotina xelkê wez'ê Şingal new'an ma îqenca eman ez nabîjim te 100% heye bes 99% heye xirûqatê emnî dikê min xedemat yanî bi rastî yanî berî fermanê me êzidiya 90% ji me nizanî xedemat çî ne me îtîmada xwe kiriwe ser xwe lê no berî niha jî xedemat nebûn ji hîşke Iraq esesiye sala 121 û hita niha Yanî êzdiya dîm îtîmada wan e ser wan û ektera êzdiya jî niho dîsa îtîmada xwe kirine ser xwe ke xedemat çi ji hikûmeta merkezî çi ji a îqlîm yekî tiştek xedemat newefirandiye li menteqê tiştinî sehel beynema xelk li vê derê û minezemat bi rastî minezematê duelî li vê derê hinek xedemat ji xelkê me re wefirandin ne li mistewayî metlûb bes em daxwaziyê dikin meselen dîm ji hemû cîhata ke hinek xedemata zîde ji menteqa me re biwefirînin bes ez ke şexsek li vê derê Ez nikarim dîm îhtîmada xwe bigime ser dewletekê ya ser cihekî dîm jim xedemata tiştin heye heke em êzidî li bayek rûniştin û me jêk fîm kir û em karin wî tiştî ji xwe re biwefirîn û em teawunê pêk re bikin. Belê Seyda, min bînî ku ev îsale yanî xelkê me careke dî ji berf kampayê zivirte Şingalê ve yanî roj bo bêjîn roj bo rojê jimareke mezin jî xelkê me awareyê zivirte Şingalê. Ew ê zivirne Şingalê çî bi wan tête kirine an çawa tête pêşewaziya wan têne kirine Yanî tiştek bi wan tê te kirine vê zivirna Şingarê yan jî bijîn her ji kampê zivirna ve têne hêrka ar ser jiyana xwe ya berê. Piştî xelkê Şingal bê recûmayî piştî bûyne şeş sal û ew xelkê me ew ke li çavê wan li cîhatê duwelî bû, li hikûmeta Iraqê bû, li hikûmeta îqlîm jî bû û menteqê dît îqlîmî wan Êzdî bê recûmane bi rastî ji hemû cîhata Êzdî ji xwe bertêne mal niha tewhî tên. Yanî binê çiros tewî li nehiyê me xelkê me ji wisa wî tewî tê lê no yekî tiştek jê re nekir ket ez bijme te hero ji 100 malî heta 150 malî tewî tên îhsaiye li ba min in 40 li aliyê Mûsil re bên û 40 vê derê re. Ew bê xedemat hatin, bê metalîb hatin. Li vê derê min edamat bi wacibê wan radibê hinek tiştî sahil ke xedemat ji hinan re wefirandin ke hinek nû çûne gundê xwe. Bes xitwe xitwe bes heke tu bîjî meselen dewlet pîşberî wan diçe û tiştekî ji wan re diqedimîne ya me'ûneke madî dê tê wextê ke nû hatin heta niha bi rastî Dewletê tiştek nekiriye, Wezaret el-Hicre û Muhacirîn bi wacibê xwe ranebûye li vî vî tiştî heta nuha û ne hikûmeta Iraqê û heta tewîdat û ew jî heta nuha yek şexis ji xelkê Şingal tewîdat negirtîne û ew melyon û nîv ewa Wezaret el-Hicre wan yanî heta nuha jî xelkê me jî gelek faîl qedimandin heta nuha ev ev wicban nehê derket li Iraqê heta nuha yek navî Êzdî ke meselen derket bê nîne hez gava ku ew bû me pirsyar kir ji gelek mesûla wan me daxwaz kiriye. Me daxwaz û kiriye, dibijin mîzaniya me nîne. Piştî ke gotin mîzaniya me nîne, heyvekê didwa te dî min heke dî derket gotin 2000 mal ya 3000 mal pî meşmûl û. Bes wextê ke ji min re dibijin mîzaniye nîne, mixabin ev bi rastî me recûb hikûmeta Iraqê ew bîtir bike. Bes miletê me ser vê esasê tê. Ev ji çardey meha a Huzêranê heta niha teqrîben 9000 aîlet wî hatî yanî ke tu bê qiyaskirin teqrîben 6000 zilamê wî ketiye Şingal de çi Sinûnê û çi Şingal û çi xelkê ke ji vê derê bar kirî jî yanî berî fetreyekê berî vesalekê teqrîben 2300 mal ji xelkê me yê qibletê li Sinûnê bû dor me dayîrê di Sinûnê wan niha ew xelk jî hero deh panzdeh mal gelek ji wan jî nemayîne diçine Til Izêr diçine Sîbayê diçine Til Bena Til Qeseb û diçine etrafê Şingal û wan wan dera herekê diçe ser axa xwe Ev jî tiştekî gelekî qenc wextê xelkê. Roj bi roj gund têne avadan kirin xelkê ve. Roj bi roj gund jî têne avan meselen têne bi xwedan kirin xelkê me çi xwe li wan minteqa xwedan ka yanî Sîba Şêx Xidirê yanî teqrîben 20 malê çûyê Til Izêr teqrîben 300 malî kêr tê bîtir jî çûyê tê Til Benad wisa Til Qeseb wisa xedematî ew vedigerîn medarisê li wê derê Yanî midîr terbiyekî me ye bi wacibê xwe rabûye. Bi rastî ew jî medarisê li van dera hemû ke medrese vebûne ji vê wa korona be medrese wê gelek ciha vebê û gelek teînatên me nû jî çêbûn. Berî hingê me mutetewia me ew dikir û me muhadirên me canî bûn. Îsal kêr tê gelek muderis û ew jî ketine mintiqê de çê malê dixwe anî û çi teînat çêbûyîn li aliyê medresê ke dibe aliyê avê û xedemata wan av Bi rastî mişkîla avê mişkîleke ezeliye li Şingal nayê helandin. Me berî niha jî gotiye min gihandiye Umma Mutehîde wan jî wextê ke min edemek bêye bamê bijê zê di bîra li li di gurê kolim ya sisiya li Sinûnê ya li di dua li Borik ez bijimê fîdeke min ji van tiştî nîne. Fîda ma ji Nehir Dîcle heye. Nehir Dîcle weke ke avê ji Tilehfer re tê ji wan dera re tê ji Rebîa re tê ji van dera. Yanî ji Nehir Dîcle 68 kîlometer in. Tiştê herî muhîmtirê mişkîla avê li Şingal hemû heliya be karin bigehîne Şingal. Heke ev mişkîle nebê mişkîla avê naheliyê. Beynema mişkîla kehrebê kehreba me jî weka a Bexdayê wan e. Yanî çend rojeka ez li Bexdayê bûm. Bexda jî kehreb di saeta hebû sisiya nebû. Yanî kehreba Iraqê mişkîla Iraqê hemû ye ne mişkîla a me. Wekû du xidmetê dîtirê ke belediyat û ew bi rastî rast e dewlet na miteawine gelekê belediyat wê di me re bes xidmetê diqedimînin yanî new'en ma Baş in bes ser vê esasê xelkê me jî ev tişt û hemû ji xwe re hilgirt, ew tên kêrî xwe tên, ew tên ji xwe re bi rastî li malê xwe dişuxulin, ew tên ji xwe re şuxulê dikin, tên ziraetê dikin. Ket li menteqa me nêrî niha niha wed'ê ziraî baş e ji berî salekê berî du sala çêtir e û gelek şuxulî ziraetê wan jî li vê derê bû, şuxulê dîtirê jî yanî bi rastî Em nabêjin xedemat difûl in û nabêjin ev tişt li derekê nîne, heta niha li Iraqê hemû da ji me re biwefirînin, bes new'an ma lazim xelkê me bîjê yek tiştekî ji min re nake û ji wê esasê bi bedi'ê karê gêrî xwe bê. Bes heke dîm çavê me li xelkê bê û bîjim yekê ê ji min re heçê tiştekî ji me jî re kirî berî niha jî mala wan ava nikarin dîm wan xedemata ji me re biwefirînin. Em êzdî lazim kêrî xwe bên û em jî li wedayê dewletê nêrin, em cizekî ji vê dewletê ne û heçê hat mê telbêt xwe lîkin û ev axa me ye, cêkî me yê dîtirê nîne pî diçin, em mecbûr in em ê teawunê bi dewletê re kin, mê bi cîhatî dike hate heçê hate vê derê mê teawunê pî re kin. Heta nekî miletê me xwe bi rê ve neba û meselen tiştê herî muhîmtirê bi axa xwe ve digirêdayîne, bi erdê xwe ve digirêdayîne û bi dînê xwe ve digirêdayîne ev tiştê herî muhîmtirê bû. Kem ne bi dînê xwe ve digirêdayîbana û êzdiya îmaneke qewî bi dînê wan neba, Halê wan şikê û meşiya bo ke vî xelkê dîtirê bes bila hemû zanibin yanî êzdî bi dînê xwe ve digirêdayîne tiştê ke hate ser dînê êzdî qebûl nakin ji yekî re û heka ji gava ke lî qewimî wê dest hilînin û wê silaha xwe hilgirin. Belê Seyda, em heka behsa wê rêkeftinê bikin, ew rêkeftina di navbera bijîn Bexdayê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de behsê bikin. Ber ku li alê Kurdistanê ew rêkeftina yanî awan daxwaz kir ew rêkeftina bide cîbecîkirin, heta hindek xwepêşandan muzaharat di nav kampa de hatine kirin. Çi ji heka defa kirî bin yan jî çawa bin elmuhîm hindek pê xwepêşandan hatine kirin ku ew razî ne li ser wê rêkeftinê. Lê Şingarê li heman cî bêjîn Şingarê jî ew rêkeftina refet kirin yanî bi dîtina te tu wekû bêjîn rêveberê nehiya Sinûnê Ew rêkeftina tu çawa dibînî? Yanî aya êzdî yanî xelkê Şingarê bi giştî Şingar dê mefayê ji wê rêkeftinê ketin yan na? Îtîfaqiyeke nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta Eqlîm çêbûyî li nehî Oktoberê ew bi xwe li berî hingê îtîfaqê weqeandûn û wê îtîfaqiyê xelkê me mudahare li kampa çêkirin û xelkê me Şingar li vê derê jî mudahare çêkirin û gelek xelkê me jî bi vî tiştî peyvt. Ê digel kampa çêbûyîn bi rastî em gazna ji wan nakin lê new ne bindestê xwe yîne. Hinek xelkî ew kom kirin û gotin hûn ê vî tiştî kin wextê destê bindest e em nikarin gazna ji wan jî bikin. Wan jî telba tiştinî kir hina jî digot me divê vegerîne Şingal ser serav ser çava me hemû divê vegerîn. Hina jî digot ne hina jî hûn ê bijîn me divê pêşmerge vegerîn. Yanî wan jî ne bi dilê xwe digot û rêz û îhtiramê me ji pêşmerge re û navê pêşmergîtiyê re. Bes em hemû zanin li wextekî 38 qiyadatê pêşmerge li vê derê xiyanetî bi navê pêşmergêtiyê kirin û li xiyanetî li miletê êzidî kirin û hitan we hesabek ji wan nehatî xwestin. Bi rastî ev ev cê gaz nêbû gelekê û em dîm hemû vî telba vî tiştî dikin. Xelkê me jî li vê derê mudahare çêkir wan jî got vî tiştî direfidînin. Ew jî li heqê xwe de bûn. Binûdê de îtîfaqê gelek cî jî dikel vir mudahare kirin û wir jî hinek tiştî dî li îtîfaqê de ye. Binûdê de îtîfaqê ne wadih bûn û ew bes em ez bi xwe meselen yek ji wî xelkê ke me direfidan îtîfaqê lê nû hinek tiştî li wê îtîfaqê de bû ketibê bendê sisiyê û bendê heftê meselen bendê sisiyê digot hikûmeta a Iraqê meselen cêşê Iraqê wê li hidûd mînê û Li aliyê dîtirê şurteyê mehellî mînên û digot bi tensîq me'a el-ecîze el-emniye fî îqlîm Kurdistan yanî bi rastî heke ecîze el-emniye îqlîm Kurdistan şuxlekî wî vir nîne da tensîqekê bikin ke li wê derê li Kurdistan re û tensîqekê pî bikin ji ber şexsekî ke DAIŞ re ye ew bê xelkê me ev xelkê me ji van tiştayî dûr e ev ev evî miteeliq e bi erebê dike li wê menteqê re erebê dike li wê menteqê li Kurdistan û wan bûn û vegerîne Şingal ew karin tensîqekê li wê bikin ka kî şexsî Î metlûba kî ney metlûba ev ev aîdê wan e li bendê heftê qewatê Êzîdiya bi rastî me navê qewatê Êzîdiya bibine tine 2500 qewatî şirtî gomê û kin 1500 î ji kempa û hezarî ji van dera hezarêka ji van dera mikewnatê dikel Şingal de hemûa Êzidî û Ereb û hemûa binivîsin ê dikel wê derê 1500 Êzidî binivîsin ma me me telb kir ev bend me direfidand ji ber çi lê nû xelkê me kel vê derê mayî Gelek bûn çi bi quwatê Dêzîdxan re û çi bi fermanda Şingal re û çi bi YBŞ'ê re ev quwat hemû me got van quwata me divê bi teşkîlekê ji hikûmeta Iraqê ve bêye girêdan lê nû ev quwat karin hîmaya xelkê me bikin û me bahwerî pî heye lê nû wextê me bahwerî pî heye lê nû binê bi çi navî bi çi tesmiyatê ev xelkî li vê derê bê heke rojekê têlefûna wan hat ji Bexdaya rejekê têlefûna wan ji Mûsil hat ew ji vir nasehe bin lê nû ew Ew bi axa xwe ve digirêdayne lê no xelkekî dî cêşê Iraqê li deyî heyva şeşî li vê derê bû bi têlefûnekê ji vê derê sehebîn û pêşmerge jî sê heşt bi têlefûnê ji vê derê sehebîn ser vî tiştî vê esasê em xelkê me me refidand û ê di wê derê jî hina ji wan qebûl kir bes ew jî ew nizanin çi li bendê îtîfaqê de bû hinek jî û ew tişt ew kirin. Seyid Hekim em behsa wî şandî bike û şandê we seredana Bexdayê kirî û seredana serokwezîrên Iraqê we kirî Mistefa Kadimî bêjîn ew şande Çi pêk hatibû, êzdî bû, hin wekû êzdî çûbûn yan jî wekû bêjîn hikûmet, wekû îdara, wekû hizb yanî elmuhîm ku çî sîfetê hûn çûbûnê dirkê ve seredana wî kir we çî rîsale gihandê. Ji aliyê dî ve Kazimî bêjîn serokwezîrên Iraqê çî we'd da we yanî we'dek tiştek da we ku bo harîkariya we bête kirin? Ji aliyê ziyareta kem çûne Bexdayê û ez bi xwe yekî dimnê wî wefdî bûm. Wefdek ji Êzidiya hemûa bû. Çar hizbê di Êzidiya de resmî bi dewletê ve digirêdayîne. Her çar hizbê di Êzidiya de hadir bûn. Sê çar qewetê di Êzidiyayî ne. Ew xweyê di wan qeweta ji wê dike şer kirî li vê derê jî ew jî mewcûd bûn. Hinek ricalê dînî mewcûd bûn. Xelkê me ke li wê derê bi rastî Êzidiyê dike li wê derê ne bi aliyê hizbînî teamilî dewletê re kirin. û ne bi aliyê qeweteke eskerî bi bi hewya êzdiyatiyê hemû hat teamil kir. Em hemû li bayek rûniştin li wê derê îvarî û niqat nid wadih dane a dewletê bi destê xwe min cêwrê Şerfedîn kirine destê reîs wizera de. Yanî deh duanze nuqat ûn ew nuqat hemû got ev tiştê me êzdiya ye me divê em vî tiştî hûn ji me re bixwazin. Yanî wan jî û. Çi tiştê giring tê de got yan nuqata de? Tiştê herî muhîmtirê me digot qeweta êzdiya me divê me êzdiya ve girêdayî bê vê qewetê ew kin. Got em wehde dine û em vî tiştî nakine tine got bes nuha mîzaniya me nîne. Tiştê dîtirê me êzdiya meselen telb kir yanî ew jî nuqteke jê di reîsî de muhîm bû. Em êzdî îro em em jî qewmiyek in li vê derê. Em dibine qewmiya a a a çarê pî tirkuman re û îhtîmal em bine qewmiya sisiyê yanî min em jî êzdî qewmiyek in lê nok em jî karin bi qewmiya xwe em telba heqê xwe bikin îro me îhtirama me ji qewmiyê di xelkê wan re yanî êzdî dînek bûn û qewmiya wan heye yanî dînê êzdiya hebû û qewmiya êzdiya hebû wextê êzdî qewmek hingê berî berî edyana wan jî êzdî qewmek bûn. Yanî em êzdî ser wî qewmî hitan hom têne naskirin, em êzdî heqê me hêm telba qewmiya xwe bikin ku em karibin li dimlê destûrê Iraqê wan yanî ke niho tu li Eqlîm Kurdistan binêrî, Eqlîm Kurdistan ne bi dîn telba heqê xwe dike û heqê xwe jî bi rastî ji hikûmeta Iraqê birin, bi qewmiya Kurdîniyê birin ne ne bi ne bi dîn birin lê noke tu bêyî dînê hemûa dînê wan yeke meselen ne bi dînê xwe birin. Ji ser vê esasê me jî telba vî tiştî kir. Li aliyê xedemata wan jî xelkê me terb kirin, hingê nuqatekî jê di me bû, naciyatê di me, me vê rêz û îhtiramek jî re bêye kirin, tiştekî ji wan re bêye kirin, ew xelkê me ke li wê dirê mayî û nuqtekî jê di wan jî ên muhîm ke vê ên misebiba a a siqûta Şingal, me divê ew şexs bêne hasibandin, ev jî nuqtekî jê di wan bû û gelek nuqat dî êd fer'î bûn, ev êd êd reîsî bûn û hemûa hemûa li ser weqiand û hemûa bi destê xwe meselen ev qewetê ke li vê dirê Yekî xwe ji ber yekî nedane alî û hemû tifaqek bûn û tiştê herî muhîmtirê hemûa dengê xwe gihandin Reîs Wizera û gotina hikûmeta Iraqê got dû hûn êzî dibijîn hûn ne tifaqek in em ev êzdiyê Şingal de ev tiştên me ne û ev nuqatên me ne û em hemû tifaqek in got da hûn nebijin lê no mişkîla ma dîm wê bijin hûn ne tifaqek hîç ke dinê qewmek li dinya xwedê hemû nebûye tifaqek bes wextê hineka şixuli bi rê ve bir qewmê dî jî de dû. Seyda em çikê dûr biçin bêjîn niha bêjin Iraq û dinya xirek bi korona ye yanî mijûlê korona ye heke em behsê bikin Şingar ji aliyê korona ve çawa ye û çî harîkarî bo xelkê Şingarê hatiye kirine da ku xelkê me tûşî vê vayrosî nebitin yanî tiştek hatiye kirine ededê wan zêde bitin kêm bitin yanî çawa tête çareserkirin ev mişkîle ku bi taybet jî yanî bûye tiştekî cîhanî yanî ne bes Iraqê Kurdistanê belku alem xira girtiye wî vayrosî. Mesela a korona meredeke alem ye, vayroseke alem ye, li alem hemû întîşar bû. Bidayeke întîşar bû bi rastî li alem hemû deceyek çêbû. Wextê ke li Mûsil haleyek çêbû xelkê me li vê derê hemû tirsîn hebû. Wextê ke digotin li Dihok haleyek çêbû hemû tirsan û ew nuha bûye meseleke adî yanî alem rast e jî tirsê bes ne ew tirse lê no Dîtin ne weke gotina wan e, yanî karin xwe jî biparîzin û ser wê esasê xelkê me nuha, yanî geleka jî tazîye tişt û ew kêm kirin, destê xwe nadine yek, gelek jî bi kemameyî ne, miaqib mî pî re ye, li ser vê esasê munezematî ba hidûde li ba me ye, heke halekî gelekê bi zehmet û ew bê û Şingal jî wisa heye ke muhtacî oksîcîn wan bê, dihewilîne Mûsil oksîcîn wan dinê di wekû do li vê derê muracea vê derê dikin elac heye û ew halat ne dizehvin li Şingal. Bi rastî halat ne wisa zehv in û halat kêm in. Bes wextê xelkê me vegeriyayî li meha şeşûan û ekterşî wextê koronaya întîşar wî li Kurdistan hatine vê derê. Yanî gelek ji wan xelkê me jî wextê ke hinek hatîn hinek jî pîr misab bûn ya hinek serdana a a mirovê xwe kirine li wê derê ya li vê derê ew mered întîşar û elhemdulillah nuha meselen halatê di wefat wan kêm in ev tiştê herî muhîmtir ya yanî gelek li mala xwe de pî dikevin em pî nahisîn jî û fehsê di wan jî deridikevin û mixaletê bi xelkê re nakin. Û nuha halat dikê min û halatê dixastin ê ê dike pî bimirin halat dikê mirin Şingal fetrekê hinek ji guh bel halat li mal çêbûn Xwedê wan birehimînê bes nuha halat kêm bûyne gelekê dikê min li aliyê dîtirê jî doktor wê me jî grûp çêkirîne û vêk re teawunê dikin û misaada xelkê dikin û gelek cîhata wan jî qinînê di oksîcînê û li Şingal wan weziandîne li ba xelkê me weziandîne ji xwe re peyda kirin heke yek muhtac bû meselen pêk ve radibin. Dest xweş be, dest spas be te ku tu mêvanê bernameyê Stûna Miraze bûyî. Em jî gelekî ji we memnûn in. Heke we mecal da me em jî dengê xwe bigihîne xelkê xwe, em destxweşiyê li te dikînin. Bele bînerê hêja li her kem hatine dimaya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraze ku li nahiya Sinûnê me ev xeleke dirust kir, bi mêvandariya zorberêz Mudîr nahiyê Sinûnê Xwebexş Xwedê de çûko. Heta mêvanekî dî û xelekeke dî bin çavdêriya Xwedê bin. Ziman.